Sebra malan, kara xezalan, deme xweşî wê nedî. Sebra malan, kara xezalan, deme xweşî wê nedî. Serê xwe kir kete du ala, lil wê kes nebû xwedî. Serê xwe kir kete du Em bakurê bajarê Wanê nav çiyawan diçin bona xweşiyên ser dinyayê yên bekî biheştê. Go bira bira derdêm giran e. Oy pir tine ser me ew gelek şerm e. Bira bira derdêm giran e. Ew gol û zozana nav çiyayan de wekî biheştekî weşartî gel dîtina ewil ber jihatiya xwe mirov dihelînît. Gelî temaşevan destpêkê ez tenê hez dikim hê bêjim. Tek mirov carekê bêhinkete wan gulane we wekû mirov çûyê biheştê. Yanî direw da negotine mezinêt me Kurdistan baxçê gulan e. Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser Merheba ez Şivan Ulaş. Navê min Şivan paş navê min Ulaş. Ez bi xwe ji Amedê hatim dinê li wir mezin bûm. Sê roja çar roja carê ez xanima xwe û piçikên em derdikevin hema ber derî. Ji xwe her der deşt e û tu hema ji mal derkeve tu biçe ku derê kîjan aliyê kulîlk in, çîçeg in, em bêjin gîha êdî şîn bûye. Êdî her der xweş e yanî. Bêhna biharê bi rastî li her derê tê. Mirov hay jê dibe yanî. Pir xweş e em digerin em Çaya xwe hazir dikin. Bi xwe ez jî mamosteyê muzîkê me. Temûra xwe hildigirim pişta xwe. Em derdikevin deştê û hema ji xwe re distrên. Çûçik çûye bindarê ra Silavek şandî ji yarê ra Çûçek çûye bindarê ra Silavek şandî ji yarê ra Herçî kesî nava min yara min da fesadîkî bike Xwedê nehêle buharê ra Yarê yarê kerbî yarê Kurbî yarê bêbext yarê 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 kerbî yarê Kurbî yarê bêbext yarê. Navê wê Gola Quling yan jî keşîş e. 2700 sal berî niha aliyên qiralê Urartoyê Rûsayên duyê ve bona avdaniyê ve hatiye çêkirin. Ew bende bo wê wextê şah eserek gelek mezin bûye. Pêşiya çemekê hatiye girtin, bûye bend, avdanî pêk hatiye kirin. Salan e ew bende bûye gol heya îro hatiye. Ew qeniyên Wanê yên pincarê dinyayê de navdeng bûye hemû kes dizanît pincarê penîrê zêdehî vê derê tê komkirin. Dikene penîr û jajik belav dinyayê diken. Niha ev dere êdî bûye cihek biheşta cûk û teyran, bûye zozanên hewt gundan, bûye kora pincarê seyrangeha hemû dinyayê. Qanatê 24 û bernama Rêbar çû bajarê Wanê derkete çiyayê Arakê ser gol û zozana Keşîş. Her sal gelek xelkê cihe û bîhanê têne vê derê geştê dikin. Navê min Peleynoz e. Umrê min ev sala 64 im. Ez a Marînisî me. Em li gundî bûn, em li zozana bûn, em bêrî bûn. Me biçûkê xwe dikirin li parzûn da dane pişta xwe. Me îzat kêşa, em çûne nav pezî, me meşk dika. Me tîna şîrê xwe dut û dikire penîr. Me hindekî dikire meşkê me dika bo rînî. Biharê de ku taza mal bi ser diketine karê cuhnî û dest sar re dikir. Şibîn hebû, lix nebû. Mêvanay bo me hatiba dayê ka here vî genimî bi qute da bo bikeyne yê me ji zat. Girarekê bo çikeyn. Herin dest sar rî pêrin bo zozana em dê çîne zozana. Şibîn he dikanin nêzîk nebûn. Ku hema beza tîpî veke û beza dolavê veke tişt hemî tiştê dolavê de bîne haziriyê bike berayke îza bû. Conî hebû, destar hebû, meşk hebû, bêriyetî hebû. Xudankirina eyalî gela zor bû. Belê dîsa şukur me qetan xweş bû. Berahîkê me gele nexweşî dîtin hema nihe şukur nihe gele xweş e. Me gele îzat kêş hema xweş bû ya bi huzîr bû. Ya tu zanim însanetî hebû, huzîr hebû, bawerî hebû. Nihe xwe baweriya mirovî zaman xwe li kurê mirovî nayê. Însanetiya berê qet nemaye. Min nedîtiye vê gavê nîne. Li deh mirovî xeberekî li piştî mirovî yêkin. Hêdî baweriya berê çi nîne. Ev însanetiya berê ya mirî willa. Çawa bû ya berê me? Ya berê ya bawer bû. Tu çawa li cevatekê tu da bi dilê xwe axivî, tu da bi dilê xwe tiştekî te heba da bo xwe bêjî, vê gavê tu tirsî. Tu neçeyî dilê xwe biaxivî. Însanetî hebû êkî tengaviye da bo xwe dal gel yardima wî kir. Şekira te xilas da çê mala cîranê xwe bo xwe amanekî şekirê bi qerînî. Rînê te xilas biba da çî bo xwe înî. Niha çi nebî xwedê di mala xwe vemirî kes şerm dike tiştî bixwazî. Yanî berhekê gelek xweş bû. Me îzaf kêşa me hay jê nebû. Yanî li me dawet bû. Baweriya mirovî lê ku dihat. Însanetiya hingê gelek bawerî û însanetî ji niha çêtir ba. Niha xweş e bêtam e. Dengên beqê wê golê navdeng in, wekî enstrûmanan in. Gotinan dema beqê lê re dixwînin, beqê golên derdora wê golê guh didenê, dibihên. Dema mirov tê wê derê çavê xwe dimiçît, guhê xwe didete xezayê, dengek wekû orkestrayek mezin tê guhê mirov. Wê demê çi kul, derd, êşa bedena mirov namînît. Yanî ew dere wekû dermanekê ye. Dermanek bêhempa. Îro em bakurê bajarê Wanê pişt Çiyayê Reş ser Gola Keşîş ya jî Gola Qulingê. Wextê hûn jî dibine şahid dengê cûkan, beqan, gul û nêrgiz, sos û beybûnan rastî çi ne esman e. Îca wê derê bernama Rêbar Qanatê 24 îro surprîzek xweş bo me hat. Kê Kurdistanê mêwanêt ezîz hatîne. We weku heme Hewlêrî, heme Duhokî, heme Silêmanî, Diyana, Zaxo, Amêdiyê, Akrê hativi derê. Belê, birêz Şêx Hisên Lolanî, yanî neviyê Şêx Reşîd Lolanê kurê Hecî Mihemed, ew kurmamê wi îro hatine wê derê rastî surprîzek xoş çêbû. Bernama me jî geş kir, ew deşte, ew biheşta weşartiyê jî xoş kirin. Bismillahirrahmanirrahim gelek gelek memnûn kak Senar. Mudetekî zor e gelek bêje me sefera derweyî mentiqê xwe nekirdiye yanî çend sal e pêşî du sê sala em hatîne êre û ew sal me got bila biçîn serdana dost û nasyar û xizm û biraderê xwe bikeyin li rexê Wanê. Ez û Ebdulmutelîbê kurma min min dige Zenûnê kurma min dige Selîm e. Bi rastî Kurdistan li hemû ziya Xwedayê we to nisîbê Kurdayê kirde li biheştê dijîn. Eza hîwiya min li min û li dost û kesêd me û li Sofiya û li nasyara ew e Xudaperest bîn bila li dinyaya dike ji Xuda ciyê xoş bide te me. Çunke ew dinyaya çend ji xoş bît bes nîhayeta wê ya hey. Em diçîne dinyayekê bê nîhayet. Em dinyayê başiyê bikeyn û xudaperestiyê bikeyn da li dinyaya dikeş ciyê me lêre xoştir bît. Êre bi rastî biheştek e li ser wê dinyayê. Her erdekî biçî li Kurdistanê hemû eynen mîna biheştê ye li gul û çîmen û aw û keş û hewayekî xoş. Li hindek ziyarane germ e. Lêre êdî her hinde sar niye nexwe zor zor xoş. Bexey aliyekî dengê beqan yê cûşkan yê teyran aliyekî sosin û beybûn gula zer yanî rastî bêjin ya biheşta ser dinyayê çi ye hecî biheşta ser dinyayê çi ye? Biheşta ser dinyayê ew ye bes însan xudaperest bît. Yanî xudaperestiya xoşî bike diger ew xoşiyê bizanîtin li dinyaya dîke cihê gelek gelek xoştirê tey. Ez madem xudayê ew dinya nisîbê me kir ew xoşiye. Paşî yanî xudaperestî zêdetir em debî xudaperest bîn. Çunke xudayê we to ew kirde bab û bapîrê be xudayê we kirdiye em şanaziyê pê we dikeyn. Yanî serbilindiye wextê navê Şêx Reşîdê tê bo me serbilindiye. Cêkeş êdî li deng xoştir nabe. Cî tazewkî Şêx Husênê behs kirdi. Êdî hende mirdina hey lêre nesaqiya hey nexwe zor ferqî netiye biheştê. Nokelane li ber rojê me yê rûnîşti germa niye. Zor cê tey nokelane li ber miberîrey kes îdare naket. Cêke zorî xoş e noke saet dû e çend e. Ew çi însan çi tesîrê rojê lê naket û cêkî xoş e û yê emîn e û înşallah mentîqê me şê serê ew Kurdistan înşallah hemû dê emîn bît û înşallah şer û ajawe li çi ca nemînît. Çunke şer meselheta kes nîye. Meselheta çi miletekî nîye. Îlla biratî û ewe nebît. Hêza ereb bît, turk bît, kurd bît. İnşallah ew biratîye dê hemû ciya belaw bît û. Erê wela. Belê, erê wela dinya pe emînî û pe biratîye we ye xoş e. Dinya şende nayînî di însan kêşe û ewê lê lê biket. İnşallah hemû kî birat rêya îslametiyê ji her ew e. Xizmatî û Ewe ye çi dîke niye. Xasen ez çend saleke me muhacirîn teqrîben memleketê xwe. Bo me bo me ew memleketê towikî guleke hişik tu awê berdê ez awê bixwe te ma to geş bîyo ge cihê to de. Yanî zor cihê te rengî memleketê me diden. Dilê me zor pê xoş bît cihê ho me dibînîn. Heta xarin û wexarina cihê to zor ferq e. Mirov tiştekî nanekî tirsî bi xwe memleketey bedela hemû şîwê dinyayê teamê dinyayê dixoş in. Zor ferq e êre. Xoşiyeke dî dide te bedenê însan e. Cihê te zor rengî êre diden. Yanî mêrge mîr e, mêrge dukan e. Mentika mesela Lolanê. Lolanê tu 100 metra gundê naçê tu de rêwasa xwe mesela. Tu de ew giyayê tu dibînî biharê hem dewrê berê Lolanê hem ew giyayê tu hez kek dinyayê da hey. Salekê me çûn xizmet Şêx Husên da me çûn 2015 manga 15 15 5 min fotografekê ez tarîxê li bîr nakim wê tarîxê ma Şêx Husên kuarkek dîto kuarka re sê yan nû 15 heyva 5 erê walla sey manga şeş min li xinêrey rêwasê dixwardi sey manga şeş erê walla Memleketê me zorî xoş e bes çend sal e bereketeke xurçikî xoş tê dayê belê ca xoşiya wê nema be şer û kêşên de salane. Çend salek bû şerê Iraq û Îranê. Piştî şerê Iraq û Îranê xelas bû. Mudetekî me dê xwe hazir kin dê hin memleket awedan kin û careke dî şer û kêşekî beyna ew Tirkiye û PKK dest pê kir. Noke hêdî hêdî bere xoşiyê çi belkî Xuda xoş bê em şînî memleketê xwe. Mesela jîngeh çi ya? Mirov çawa lê Xudan derkevît û niha fikra we çi ye? Yanî ew e ni'metey Xuda Teala ye. Belê. Yani mirov çawa lê parêzît, lê Xudan derkevît? Gotina te çi ye? Zanê her daîmen eger te fikra berê Xuda bîtê li her ciyekî ewliya daîmen qesda çiya kirdi. Yani ewanê twîsti tinê fikirê li senetê Xudayî bikin. Li çêkirina çiya û li ew new'a henoke em lêre Renge 20 new'a giya hebin me dît lêre. 20 new'a zêdetir in em lêre dît. Yani fikirê lû ezametiya Xudaya kirdiye û kanin çawa ew dinya xelq kirdiye ew beşere yani pêwîst e însan fikirê li gewreyî û ezametiya Xudayê biket. Wextê tê te çiya û dinyayê dibînît nek çiya her bi hûndê bin bên biçîn hêlînê dikewa xirab bikeyn yan heywana kîwî bikujîn ew mixabin e yani heta kengî ew tişte Jînge parêziyê bikin me li hemû tişte. Wextê em hatîne êre em ciyê xwe pîs nekeyn. Yani ew tiştê me înay hemî diğer xwe beyn fira deyne ciyekî ku bo çê kirdi. Nek lêre em kartonekî fira deyne êre cixarekî lêre fira deyn ew mixabin e. Yani em ew jîngeyê pîs bikin. Jîngê Kurdistanê jîngekî cuda zor zor ciwan û pak û xawîne Xudayê we toy xelq kirdi bila em destê xwe pîs nekeyn. Yani em Memnûnî ew xwedayê bin ke ew jîngeye nisîbê me kerdê lû gul û enwaî tişt yanî bawer key însan wekî li beheştê bîtin. Eza em jînge xwe pîs nekeyn teyr û ewane jî êdî bes e yanî kuştina teyr û heywanê kîwî û ewane em bes keyn baş e. Bele Xwedê em îro hatine wê derê bedena te çawa ne to? Belê. Hel bawer key hel qalbê min çi êş tê de nemaye. Yek li be xweşiya jînge ew e, yekî ji li be xweşiya dîtina dostê cenabê te û dostê to to mirovê ku tu dibînî xweş e. Yanî wekî birayek mudetekî mirov biraya xwe dûr bikevî dibêt serdana birayet xwe biket bo me serbilindî ye. Em e pê şanaziyê birayetê ango dikeyn yê xelkê Wanê, xelkê Gewerê, xelkê Colemêrgê, xelkê Şemzîna û Sofî û ew hem birayetêkîn bes wextê mirov tê te nav xelkê mirov serbilind bît. Mirov mirov keyfxweş dibît, serbilind bît. Ew tu wekî mirov birayekî xwe berze kir dibît, îca careke dî serdanê biket û biçîte mala birayê xwe. Bawer ke em pê serbilindîn. Bi nasîna hingo, bi dostanetiya hingo, birayetiya hingo em serbilindîn. Li rexê dînê dibêjîtin her dostek bo Xwedê ê ku du binasît, çi mesleheta dinyayê nebît. Dibê çend pêngawa tawêtin ku tu êk biçît bo mizgewtê, qesda mizgewtê biket we to pêngawê Xweda bi xêr bot nûsît, Xweda gunahekê lê reş diket we. Bes ber hindê daxwayê çîte serdana dostê xwe. Yanî hind muhîm e serdan û serdana dosta ya nasyara hind muhîm e li rexê Xwedayî. Yanî îbadetekî gelek gelek mezin e. Min gawa dît te pêlawa xwe derêxistibû. Belê. Axê. Belê. Yanî ew fayda axê çi ye? Bi Xwedayê dibên zor baş e hoto pe pê xwasî tu ser a biçin se axir dibên baş e we dibên. Îcazê hoto jî xawîn e û temîz e û hoto e nwêjê li ser bikey hemû cihê hoto ne nwêjê li ser bikey. Ew e. Îro te xwe çawa hesab dike bedena xwe? Wellahî wellahî mêştê însanê mirtah dibît îstirahetekê diket xoş e zor xoş e. Erê wella cihê çol e şepo cihekî bira sebir in cihê çol hindek cara. İnşallah xoştir dê bît. Ji bo ku însan bimeşe cihekî raste heye em tên. Lê ev deşt aliyê çîçegan, kulîlkan, gîhayan aliyê xwezayî pir pir cîkî xweş e. Em bêjin lazim e mirov her derê xirab neke yanî hev elbet mirov bimeşe navda xweş e, rûne ew bêhna wan kulîlka dê gere bêt ku tu Tiştekî jê fêm bikî êdî yanî xwezayî tiştekî wisa ye. Pir pir xweş e her bajar kulîlkek e yanî ez bê Mezopotamya her bajarê Mezopotamyayê kulîlkekî xwezayî ye bi xwedê. Xaniyê bavê te biçine Baran barî hatine bine Xaniyê bavê Debişine baran barî hatine bine Gava çavê te min kete go wî lawekî li hêviya min e Va şivane yarkê min e Yarê yarê kerbî yarê Kurbî yarê bêbext yarê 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 Gerbî yarê Kurbî.